Silav rez temaşevanê hêja bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş dikim di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Piştî civîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi Mewlûd Çewîş Oxlu re îro şandek ji ENKS'ê bi Îtîlafê re dicive. Grûpên çekdar hin belavok li ser kampên derbederên Efrînê belav kirin û tê de hişyarî dane wan. Tirkiyeyê gundewarê Til Temir û Girê Spî topbaran kir û karwaneke leşkerî nû derbasî Sûriyê kir û sê xalên xwe ava kirin. Dubara silav. Doh şandak ji Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê re civiya. Îro jî bi berpirsên Îtîlafê re dicive. Şanda ENKS'ê li paytexta Tirkiyê Enqerê bi Mewlûd Çewîşoxlu Wezîrê Derve yê Tirkiyê re civiya tê de behsa pêşhateyên dawî li ser asta Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hatin kirin. Şanda ENKS'ê her yek ji Mihemed Îsmaîl, Silêman Oso, Fêsal Yûsêf û Ne'met Dawûd, herwiha Kamîran Haco, Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li xwe digirt. Belê temaşevan hêja niha jî birêz Ne'met Dawûd endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li vê derê bi min re amade ye. Dembaş birêz Ne'met. Dembaş. Birêz Ne'met beriya ku em behsa civîna we bi Mewlûd Çewîş Oxlu re bikin, niha şandek ENKS'ê bi Îtîlafê re dicive, mijarên ku dê werin behskirin wê çi bin? Silav rêzdar temaşevanan re. Şanda me îro li Stenbolê bi Tîlafer dicive. Belê. İstikmal ji civîna me berê bi Tîlafer hat kirin beriya 40 rojî. Belê. Dehê meha çû. Me rêkeftinek bi wan re tewqî kiribû em û Îtîlaf. Ew rêkeftin jî xuya bûn ser sê xalê esasî bûn. Me lijnak bi hev re çêkiriye, lijnak muşterek wê întîhakatê deverên Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê bişopîn û kar bin rawestînin û bihêlin xelk karibin bi aramî vegerin cîwarê xwe. Û me bi hev re îdana texyîra demografîk kiribû. Yanî ew lijna muşterek jî ana bingeha wê hatiye danîn. Hevalê me li wir wê vê meselê bi wan re munaqeşe bikin çawa ev lijna han dest bi karûbarê xwe bike. Baş e. Eger em vegerin civîna we bi Mewlûd Çewîşoxlu re, yanî bêhtir mijar û babetên Kurdistanê yên ku hatine behskirin, ji bilî bi babetên Sûrî, em bêjin Idlibê, mijarên Kurdistanî çawa hûn ser rawestiyan? Ji xwe çûna me yê Enqereyê cem Wezareta Xariciya Tirkî ser daxwaza me bû. Ev daxwaz jî ji zû ve ye, ne ji îro de ye. Beriya ku em herin îtîlafê bibînin, me dixwest em Wezareta Xariciya Tirkî bibînin. Yanî ême em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî hûn dizanin em îtarek siyasî ne, baweriya me bi karûbarê siyasî tê. Û em xwe dibînin beşek ji muarada Sûrî bi giştî û em xwediyê mesela Sûrî bi giştî û xwediyê pirsgirêka Kurdî bi taybet in. Em di warê siyasî dixebitin. Ême ji me gelekî muhim e em têkildarê çi dewlet bin, çi hêzên xwedî bandor bin di pirsgirêka Sûrî bi giştî de. Ji me re gelekî muhim e em têkildarê wan hêza bin û nerînak me li cem van kesa hebe û em karibin alîkariya wan bixwazin di pirsgirêka Sûrî jî û di pirsgirêka Kurdî bi zat jî. Û Tirkiye yek ji wan dewletê giring e di ezama Sûrî de dewr rolek wê muhim heye di ezama Sûrî bi giştî de û li ser sînorê deverê Kurdî jî. Yanî Tirkiye girîngiyek wê navdewletî heye, girîngiyek wê îqlîmî heye, di nav muarada Sûrî de heye. Û pirsgirêka herî mezin hûn dizanin pê piştî derbasbûna hêzên Tirkî li Efrînê û li Girê Spî û li Serêkaniyê yanî tesîrek xwe yî mubaşer li miletê me daye û xelkê me koçber bûne întîhakatin fezî ev grûpên çekdar derheqê miletê me de dike muhawelatê texyîrek demografî li deverê tên kirin. Ev umûrana giş erê me bi îtîlafê re munaqeşe kir lakin bêguman Tirkiye Yanî gireniyek wê mezin heye. Bi mantiqê xeydê û bi mantiqê yanî îdeolojiya û zikreyata û mantiqê kînê em nagihên tu devera. Em dixwazin bi rengekî diplomasî, bi rengekî siyasî em karibin muanata miletê me texfîf bikin û mijara sereke gi guftugoya me li gel Wezareta Xerciyê ev bû. Dema ku we behsa binpêkirinan kiriye li deverên Kurdistanî wekû Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê, bersiva birêz Oxlo çi bû? Yanî ji xwe Oxlo Wezîrê Xarciya Tirkî û Tirkiya nehewcî em bêjin yanî rolek wê hebû ew jî di vê meseleyê de baş zîrek in di meseleyê siyasî de. Yanî wan her dibêjin û em alîkariya miletê Sûrî bi giştî dikin û li cem wan em dibînin aramî li welatê Sûrî bi giştî çêbibe bes di riya çareseriya siyasî re emeliya siyasî ku li Cinêfê bi rê ve û teyîda wê rêyê dikin. Ev yek du do û em ne dijî tu ne tu pêkhatên Sûriyan in. Li cem me pêkhatên Sûrî hemû giş wek hev in. Di nav di Kurd yanî dibêjin zimanê wan î ku bi me re diştexilin. Û Kurd pêkhatekî esasî yê di hundirê Sûriya de û em dixwazin yanî em û Kurd em dostê hev bin û em ne dijî Kurdan in. Wilo didin nîşandan. Temam. Yanî em jî vê nerînê cihê kêfxweşiyê dibînin gava ku bêjin em ne dijminê Kurdan in û em teîda mafê Kurd li Sûriye dikin. Yanî gotinê wan ez dibêjim. Û gotin em jî dibihîzin yanî hinek întihekat çêbûne li van deverê ku em tê de em jî nerazî ne jê û kêfxweşiya xwe jî anîn di rêkeftina me û îtîlafê de bi nisbet van Pirsa û yanî gotin em dixwazin xelk vegerin devera xwe û em jî dijî tevgera demografî. Em bêjin çima sînorek nayê dayîn ji bo van bêpêkirinên ku li van deveran têne encamdan. Tirkiye rast e desthilatdariya wê ji ser grûpên çekdar derketiye ku heta ku ev grûpên çekdar bi serbestî û azadî van binpêkirinan li deverên Kurdistanî encam didin. Na yanî ez dibêjim ev çekdarana bi serbestî van întîhakatê xwe dikin. Kesek tune yî di wecê wan bisekin û keskî nexwestiye bi rastî di wecê wan bisekinin. Yanî nexwestine bi rastî di wecê wan bisekinin. Nexwestin wan ji xwe bixeydîn, çekdar in. Tên bikaranîn wextê ku lazim dibin ji wan re. Lakin tebîî karekî ku me kir û miletê Kurd kir û di nav dewletên dinyayê de û li cem re'yil am il alemî û me karekî baş kir. Yanî tehdaya wan me da nîşandan. Aniha ew jî me re dibêjin divê ev kiryarana bên sekinandin. Yanî heta em karekî nekin û em nebêjin kes nasekinîn. Divê em ji xwe re karekî bikin. Lakin ê me yanî wek encûmen ji me re muhim bû em nerîna xwe Bi zelalî bigihînin Tirka. Yanî em ji wan re bêjin ême ne bi mentiqê dijminatiyê em dixwazin bi hev re bidûnûsînin, bi mentiqê cîrantiyê, bi mentiqê dostaniyê pirsgirêkek heye, em hêvî dikin em bi hev re karibin çareser bikin. Ev kiryarana bi qasî tehdel me dikin wek milet, wilo tehdel sumeta Tirkiya jî dikin. Madam ku dibêje ez alîkarê şoreşa Sûrî me, ez alîkarê miletê Sûrî me. Ne maqûl e tu alîkarê miletê Sûrî bi ji alîkî û tu xelkê Sûrî jî van kiryara derheqê wan hat bike. Me nerîna xwe giyand wan e û me ji wan xwest di van babeta gişa de gi alîkar bin di çareseriya van pirsgirêka de sivik bikin. Em bi hêvî ne yanî me kedek kiriye. Ev kedaya wê çiqasî pêk bê wê here serî Ser kar û barî me dimîne. Her karnasek Rojê dê dê were. Divê em dengê xwe bigihînin her kesî û em vê kedê Baş e birêz Nehmet yanî destpêka axaftina xwe de te behsa komîteke hevbeş di navbera we û Îtîlafê de kir. Em dixwazin bi bi hûrgulî tu behsa wê komîtê bikî. Çend kesan pêk tê wê kengî dest bi karê xwe bikin li ser erdê? Ême li gor îtîfaqa me, me îtîfaq kirî ku komîtek bilind ji encûmen û ji îtîlaf bê teşkîlkirin. Ew komîta hanê cihê wê, cihê xebata wê, cihê karê wê diyar jî ku li Serêkaniyê, li Girê Spiyê, li Efrînê. Ev sê cîn cihê karê wê nayê. Ev komîtaya ji heqê wê ye komîtên herêmî çêke ji xwe re, komîtên herêmî yê fer'î biçûk çêke, yek li Serêkaniyê, yek li Girê Spî, yek li Efrînê. Ew yanî lijnê ê biçûk wê li ser erdê bixebitin, alîkar bin bi çawa karibin van întîhekata rawestînin, çawa karibin alîkar bin xelkê vegerînin devera xwe. Wê bi vî şeklî ev licana çêbibin. Heta aniha lijna bilind hatiye çêkirin, ew ê di hîn nehatine teşkîlkirin. Ew lijna bilind jî yanî tesmiye bûye bes karê xwe bi yanî mubaşeret nekiriye heta ana. Ji bo wilo jî texîr bû, texîr bû, dereng bû, em nerazî bûn ji vê derengbûna han. Ê îcar çûna me yê Tirkiye belkî alîkar be di vê meselê de hinekî bileztir bikin. Yanî sedemên derengketinê kî bûn? Ê kesên ku aliyên ku bûne rêgir. Yanî ma ne kes nabêje ez ez seb rêgirê vî karî me. Hicet hene, kar in hene, yekê dixin pêşiya yekê texîr bûye heta ana. Me jî got zêde texîr bû. Em ana dişopîn, em dixwazin bilez karekî ji vê meseleyê Baş e birêz Nemet te got ku ew ê li ser erdê kar bikin, nivîsgehek li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê. Ev îqtîraha me ye. Belê. Eger hûn Îqtîraha me ye eger bi rê ve çû ev nerîna me ye a encûmen in wê kar bi vî şeklî be. Eger em bêjin eger çûn dest bi karê xwe kirin, garantî hene daman hene ku ew ji aliyê grûpên çekdar ve neyên armanckirin û werin parastin. Ê bine garantî Terefê esasî di rêkeftinê de îtîlaf e. Îtîlaf yanî ev grûpên çekdar ne giş bes pirê wan Dest bi destê wan de ne. Gelek hinek ne di bin destê wan de ne. Bes qismek jê ê ku bi nav tabiî îtîlafê ye ew ji xwe hikûmeta demkî heye a îtîlafê tabiî wezareta dîfaa wê ne. Ew ê bi wan re tensîq bibe ku ewamira bidin. Ku karibin alîkar bin bi van komîta re ne dihojêna bisekin jî. Tebîî me ji Tirkiye re jî wek dewlet jî xwest alîkar bin bi îtîbar hêzên wê çekdar hene di mentiqê de û hêzê wan destê wan dirêj e dikarin umûra ber bi rê ve bibin ev jî me ji wan xwest ku ew alîkar bin. Birêz Namet mekanîzm aliyê yên ku vegera van derbedaran wê çawa be tevî ku em dizanin kesên ku malbatên ku niha derketine em bêjin piraniya wan karmend bûn endam bûn di asayîşê de em bêjin yanî wê çawa vegerin lêborîneke giştî ji wan re wê veg were belavkirin wê çawa vegerin ev derbeder. Ew mekanîzm wê komî deyne ez nikarim bêjim bi çawa deyne bes ev nuqta bi zat me munaqeşe kir bi îtîlafê re. Me got ne maqûl e yanî miletek bê muaqebekirin bi sebeb hinekî miletekî tu muaqebe bike. Yanî îdara zatî hebû li deverê. Xelkê pêr pêr şixulî ne. Me got jî xelkê ereb miletê me ji deverê ereb bi qasî ereb şixulî ne bi vê rêveberiya han re wek ew kurd pêr ne şixulî ne. Xelk feqîr bûn, xelk ji xwe re şixulî ne. Çêtir bûn ku muhacir bibana ji xwe re şixulî ne, feqîr in. Ne maqûl e ew kesê ku bi îdara kir şixulî be em wan muaqebe bikin ji ber tu ji xwe re şixulî te zarokê xwe xwedî kirin. Qet'en wê ne wilo be yanî çênabe miletek bê muaqebekirin ji bo vê meselê. A rast ew e, a rast ew e yanî ne yanî ne mesela efwê ye kesek yanî mutehim tune ye. Ew eger navên mueyen ji wan hene wana mulaheqe dikin jî me jî didin bes milet bi şekil am keskî mutehem çênabe hebe. Xelk ji heqê wan e vegerin mal û milkê xwe. Û divê ev yanî ev karek bi bi menaxek bê tewfîrkirin. Menaxê esasî jî me wê çaxê jî got ana me ji Tirkiye re jî got. A esas gi hêzên çekdar ji nav gund û bajara vekişin. Eger hêzên çekdar di gundekî de bin, zehmet yek veger mala xwe. Yanî divê hêzên çekdar ji deverê, ji gund, gund, ji bajara vekişin, wê çerê belkî itmînanek çêbe bi cem xelkê karibin vegerin. Baş e birêz Namet, hinek em behsa derbederiyên derbederên ku ji Idlib û Helebê tên berev bajarên Kurdî ve çi Efrîn û Girê Spî û Serîkanî be. Ev prose demkî ye yan bi rastî guhertineke demokrafî li herêmên Kurdî tê encamdan? Yanî ev malbat ew ê çawa ew ê vegerin ser mal û milkên xwe? Yanî bila mesela texyîra demografî, texyîrek demografî mena ku heye. Eger xelkê deverê bên dan alîkirin bi zor û xelkek di bi şeklekî mumenhec bînin têxin şûna wan de ji bo alîkî ser alîkî pirtir bikin. Em dijî vî karî ne û Umemil Mutehîde jî dijî vî karî ye û Amerîka ne gotî em dijin û em qebûl nakin û Ewropiya jî gotî em dijin û em qebûl nakin. Do Tirka jî gotî em jî dijî tegyîra demografî ne bi vî mefhûmê xwe yê şam. Ême em wek Kurd em dibêjin texyîrek dibe. Texyîrek hinek ev fesail lê çekdar tune ne ê li van deverê. Xelkê xwe, merivê xwe, malbatên xwe belkî hinek ji jînîn dijî wek melûmat li cem me gotînin deverê Kurdî cî bi cî dikin. Ev navê texyîr gerek nebe. Lakin di ana di ezema şer de gava şerek çêdibe û miletek koçber dibe kes nizane berî wî na li ku ye, li kîjan gundî rûniştiye. Mueqet xwe xwe diparêze ji qesrekê tu nikarî jê re bêje di gundê min re derbas nebî yanî meselak din e ana wetayê Sûriye wetakî taybet e şer û pevçûn e lê ew ê ku mueqet tên li cîkî rûdinê sibe wê vegerin ew tiştekî din e texyîra demografî a bi şeklekî mumenhec xelk bên rakirin û hinkî dî jî bên şûna wan ew bikin lê di zirûfê koçberiyê de aniha koçberek ji ber Gula baz dide yanî wet'ekî wî xas heye bi çênabe cîbicî bibe di malê xelkê de. Di malê xelkê de çênabe cîbicî bibe. Baş e birêz Namet me ser Idlibê em axivîn, ser derbiderên Idlibê. Çarenivîsa Idlibê wê çi be? Taybet di çarçoveya civîna we de we behsa mijarên Sûrî jî kirine. Idlib wê ji bo kê were radestkirin? Tevî ku me dît di van çend rojên borî de Rejîm û Rûsya bi şêweyekî baş pêşve çûn û bakurê Helebê û Idlibê xistin bin destê xwe de. Yanî pirsgirêka Idlib, yanî Sûriya bi giştî bûye pirsgirêkê mueqed. Sûriya bi giştî wilo bûye. Xasatan îro mesela Idlibê xuya bû jî diyar bû ev çend mehek hazirbûnek jêr dibû. Milyona xelk devera Idlibê çêbûne. Bi deha fesailê museleh tê çêbûne. Mintiqak xefd mintiqet xefd tesîd yanî ji meşrûê ji Asîtana. Ew li hevkirina ku li Astana bû ji bo mintiqa xefd tesîd xuyayî ew li hev hatin, ew li hevkirin bi rê ve neçû. Ew levga bi rê ve neçûyî. Eşkere ana hiceta Hebûna Cebhet el-Nesra û xeyrî Cebhet el-Nesra ji hinek fesaîlên îrhabî û tehdîda deverên Rûsî ê ku li deverê şerek îro li dar e wadih e nîzam dike Rûsya jî deam dike Hulefa deam dikin yanî dixwazin deverê vala bikin xasatan du rêj hen riya Heleb Şam riya Heleb Lazqî divê têxin destê xwe ana teqrîben Xistine destê xwe de bi rê ve diçin. Ev meselak îqlîmî, meselak dewlî, tefahumatên dewlî jê re lazim in. Kar û bar jê re dibe bigihên tefahumekê. Lakin wê bigihê çi astê wila. Baş e. Birêz Nehmet dawîn pirsyar ez dixwazim ji te bikim. Bi rastî kolana kurdî vê pirsyarê dike ku di demekê de yekrêziya navmala kurdî niha em bêjin li dar e di navbera we û PYD'ê de. PYD herdem berê xwe dide Şamê. Em bêjin ene kesî jî wekû îtîlafê de ye, seredana Tirkiyê dike, rêkeftinan li gel wê îmze dike. Ev hevkêş, ev muadele wê çawa were wergerandin? Yanî Tirkiye li aliyekî û Şam li aliyekî û tevî banga Yekrêziya Navmala Kurdî tê kirin. Na yanî ême bi nisbet me Yekrêziya Mala Kurdî tiştekî hacetek me pê heye. Ji xwe tebîî ye em kurd yek bin, devera em lê bin wê ew baş be. Di nerîna me de helwestek kurdî îro bibe yek wek encûmen em lê dinerin. Darûrî ye. Lê cê me xuya ye. Cê me em di nav muarada Sûrî de ne. Yek, di do me ji xwe re dîtiye li emeliya siyasî di bin Qeraratê şer'îya dewlî de ew riya ku çareseriya ezema Sûrî bi giştî bike û tê de jî meselê Sûrî û. û netewe û di nav de jî pirsgirêka Kurdî hel bibe. Em vê dibînin yanî. Bi nisbet kî derişam kî nerişam evaya ji wan tê xwestin me em nikarin rê li pêşiya kesî bigirin bes ême nerîna me ev e. Eger ke em helwesta Kurdî em ava jî bikin û em bêrin ji xwe me em dibêjin wek encûmen em munfetih in ser van mubadereta em bi yekrêziya Kurdî re ne. Ême em dibêjin wê hêwar bibe heger bû cê me xuya ye û hedefa me jî xuya ye. Siyasiyen em Sûriyak demokrat federal jî dixwazin. Qewmiyên em dixwazin mafê Kurd di destûra Sûrî pêşerojê de cî bi cî bibe, mafê pêkhatê Sûrî gişa jî meselê demokratê giş bi cî bi cî bin. Ev riya me ye û bi riyek silmî, bi riyek aştiyane bi alîkariya hêzên navdewletî û Cinêfê re heye. Birêz Name Dawud, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji bo te jî. Li kampa Quştepa ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê çilrojiya Pêşmergeyê Leşkerê Roj Şehîd Mijdel Ehmed Mihemed dê were vejandin. Di vexwendinekê de rêxistina kampa Quştepe ya PDKS'ê got ku ew ê çilrojiya Pêşmergeyê Leşkerê Roj Şehîd Mijdel Ehmed Mihemed bi hemahengî li gel Rêxistina Leşkerê Roj ya PDKS'ê û Dezgeha Malbatên Şehîdên Kurdistan Sûriye li navenda Osman Sebrî ya Rewşenbîrî roja Înê 21 ê Sibatê vejîne. Li gor heman vexwendinê merasîmên çilrojiya siba roja Înê demijmêr 5 ê êvarê dê dest pê bike. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên ser bi opozisyona Sûriyê ve gundewarê Til Temir û Girê Spî topbaran kirin. Jêdereke Xwecayê ragihand ku duh topxaneya artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên ser bi opozisyona Sûriyê ve gundê Umilkêf yê ser bi bajarokê Til Temir ve û gundê Dibis yê ser bi bajarokê Eyn Îsa li gundewarê Girê Spî bi tundî topbaran kirin bê ku ta niha ziyanên wê êrîşê werin zanîn. Wekû heman jêderê daya diyarkirin ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyonê xalên rejîma Sûriyê jî li gundê Erîda li gundewarê Girê Spî kiriye armanc. Kerwaneke leşkerî Tirkî din derbasî Sûriyê bû. Tirkiyê sê xalên leşkerî yên nû ava kirin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan îro belav kir ku kerwaneke leşkerî Tirkî yê din ku ji 80 barhilgir û zîrîpoş otomobîlên martalkirî pêk dihat, ji dergehê Kefirlusîn li bakurê Idlibê derbasî Sûriyê bû. Jêderê da zanîn ku hêzên Tirkiyê xaleke leşkerî ya nû li gundê Biza Bor li Çiyayê Zawiya ava kir. Her wiha rewangehê got ku di demekê de pêştir Hêzên Tirkiyê li devera herî bilind li Nebî Eyûb ya stratejîk û beşekî ji rêya Helebê jî kontrol kiriye. Netewên Yekgirtî daxwaza 500 milyon dolar dike ji bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovî li Sûriyê. Di civînekê de li Encûmena Ewlehiya Navdewletî roja Çarşemê Mark Lowcock, Cigirê Emîndarê Giştî yê Karûbarên Mirovî ragihand ku wî beriya niha daxwaz ji Encûmena Ewlehî ya Navdewletî kiribû ku 36 milyon dolar ji bo alîkariya derbideran li deverên Bakur Rojavayê Sûriyê xwestiye. Lowcock serbar kir ku ev para têra derbideran nakin, lema wî daxwaza 500 milyon dolar kiriye ji bo alîkariya yek milyon û 100,000 derbiderî. Balavokên hişyariyê bi ser navçeya Şehbayê de hatin barandin. Firokeyên Tirkiyê balavokan bi ser navçeya Şehba li derdora Helebê belav kirin. ku xelkê navçeyê agahdar kirin ku ji baregeh û cihên çekdarên YPG û PYD'ê lê dimînin dûr bikevin. Her wiha li gor balavokên wan her kesî ku di dema operasyonê leşkerî de di mala xwe de yan jî li mizgeftan de bimîne dê selamet bimîne. Belê temaşevan hêja niha jî birêz Mistefa Şêxo çalakvan ji Lubnanê li gel min e. Dembaş birêz Mistefa ew belavokên ku li navçeyê Şehbayê têne belavkirin hatine avêtin ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve çi ne, çi tê de hatine nivîsandin? Belê îro teqrîben saet 11 balafirên Tirkiyê bi daxuyan belav kirin. Yek ji ew agahdar dikin miletê sivîl dûr kevin ji meqerret YPK cihên leşkerî jê dûr kevin ji ber ku jiyana wan baştiyê nebe û yan hin cihê xwe nelivin di malê xwe de bin û ya jî herin mizgefta. Taban ew gel yanê miletê Şehba bi tirs e niha. Du wê daxuyanê hatine belavkirin gel bi tirs e. Bi tirs li wê daxuyanê temaşe dikin. Baş e birêz Mistefa bêhtir li kijan deveran hatin belavkirin? Wek em zanin ku pênc kampên derbiderên Efrînê li wê derê hene, li Til Rifetê, li Nibil û Zehrayê li wê derê jî dimînin. Bêhtir li ku derê hatin belavkirin ew belavok? Ew teqrîben li hemî li hemî li hemî muxeyematê Kurd li derê penaberê Kurd li derê hat belavkirin li Pêvînê, li Til Rifetê, li derê hemî hatin belavkirin, bi teyare hatin belavkirin îro. Belê, li gor peywendiya we bi wê derê re xelk çi dibêjin, derbiderên Efrînê çi dibêjin? Xelk niha hemî Efrînî taban ê li derê çavê xwe li Efrînê ne. Ew suzê didin wan dibîn em ê bizêvirin Efrînê. Ew ji ber ku artêşa rejîma Esed gihîşt teqrîben nêzîkî Dardizê û Başemrê ji ber we hêviya wan çêbî ve bizêvirin Efrînê. Bes îro li we daxuyanê gelek milet bi tirs bû. Yani Ji ber ku soz bi soz Yani derbiderên li wê derê dixwazin vegerin Efrînê tevî ku binpêkirinên ku li Efrînê têne encamdan. Na mamoste ew ew hêviya wan e û hêviya gelê li Şehbayê bi YPK re vegerin. Yani ew soz didin YPK soz dide wan e ew rejîmê ê têkevin Efrînê ew sînaryoya haliyan li şara li şara Efrînê heye û şara li Şehba nav Şehba de ew sînaryoya heye. Belê birêz Mistefa em dixwazin bi hûrgulî tu behsa wê yekê bikî. Ew gotegot ew îşaat çawa têne belavkirin ku QSD yan jî YPG dê derbasî Efrînê bibe? Di nava derbiderên Efrînê de. Ji ber ku ew yanî tu dît belkî di rejim pêş ket di Rîf el Heleb el Xerbî de yanî xerbî de heyanê meselen heyanê heyanê hat heyanê Merayê hat ew soz didin wana belkî te dît berî wana dabîtkî Serbazkî wan dabitkî û nîzamê bi wan re diştexile di vîdeokê de dibêje em ê înşallah vê rojina vegerin Efrînê, em ê Efrînê rizgar bikin ji terorîsta û em ê ji dest wan bigirin. Baş e. Yani ev sînaryo halên heye. Birêz Mustafa, Birêz Mustafa, gundên di navbera Tirkiyê û rejîmê de, gundên Efrînê, xelk tê de maye yan wekû navendên leşkerî hatine ragihandin? Na, na, kes te de nabaye. Meselen beradê, beradê du mal tenkê mabên çûn, reviyan. Ki bêşînê ew teqrîben ew jî yanî gelek kêm te de ne. Yanî wa rojan vê re ştexilî ki bêşînê. Ke bêşînê deh mirov tê de neman. Yanî gelek kêm in. Ji ber ku top jiyanê rejîmê de, jiyanê Qesedê de û jiyanên artêşên aza çekdarên opozisyonê ve Derin wan ew neçar dimînin birevin ji gundê de. Yanî niha şer li wê derê hene birêz Mistefa. Şer û pevçûn, em bêjin armanckirin, topxaneyên ku li wê derê Belê. Belê, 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 belê her rojekê hene, her rojekê hene. Yanî ger rojekê tune roja din heye. Her her alî davîn hevdi. Yanî roj bi roje teqrîben hene. Yanî meselen ev berî vê Xelkê Efrînê nikanî ji dest topa û dengê topa xew kire yanî heyanî sibê top hebûn lê alê Dardezê û ew alê Şehba. Birêz Mistefa beriya ku em berê xwe bidin Efrînê û binpêkirinê li wê derê. Em dixwazin hinekî tu ji me re behsa rewşa derbiderên Efrînê bikî li kampên Şehbayê di zivistanê de, di vê rewşa seqayê de çawa jiyana xwe derbas dikin, tiştên ku ji wan re têne pêşkêşkirin çi ne? Mamoste ew rewşa yanî rewşa Şehba wê gelek zor bû yanî zanî îsal zivistan gelek zehmet bû sar bû û tiştê wan re hatî gelek hindik bû û ê tên hin jî îstîxlal tên îstîxlal kirin tên îstîxlal kirin yanî dizanê ew tim musaeda wan û alîkarî ji wan re gelek zeh yanî kêm hatin yanî mazot nehat ji wan re xwarin kêm tê yanî jiyana wan gelek bi zor û zehmet derbas bû lekin te dî temaşe jî kir di ragihandinê de. Belê. Heya niha di zehmet yanî jiyana wan zehmet derbas bû. Çi alîkarî wan re nehat kirin. A dihat kirin jî dihat îstîxlalkirin ji yalê rêveberiya wan. Rêveberiya Birêz Birêz Mistefa li Efrînê asta binpêkirinan gihîştiye kîjan qonaxê li Efrînê bi xwe? Efrîn roj bi rojê pêkbirin heye, yanî binpêkirin heye, girtin, îxtîtabkirin. Ê niha balkêş niha tê kirin. Ew malek Kurda meselan malek tê de pîrek, kalek hebe wî derdixin yekî din bi zorê dikinî. Yanî meselan berî vê Ebdo Hemreş ji gundê Aşka Xerbî bi zorê derxistin Saet duha hîvarê hatin bi çeka, gotin tê niha malê vala bike em kê mirov ve xatî. Wan got ya xeyo saet duha me zê kivarin got siba saet heşta tune bê ser me werin li te xin û te bi zorê derînin. Yani bi zorê xelkê ji malê derdixin û mirovê xwe dikinê. Ew jî piranê wan bi kirê didin. Kirê didin ê di nazihîn tên ji Idlibê. Yanî her roj her roj derbeder tên birêz Mistefa. Derbederên Ereb. Roj bi rojê roj bi rojê tên. Yanî meselen Efrînê 50 cih heye yanî komcil 50 cih hene wek rêxistina mafê mirova me nivîsandî 50 cih heya niha hene komcil hene muxeyeman yanî teqrîben 250 hezar heta 300 hezar penaber ketine Efrîn di vê şerê Idlibê de dest pê kirî. Yanî kam jî ji wan re ava kirine birêz Mistefa? Ma ew ji na cam xwe çadira dîtinin. Belkî min ji te vîdeo vîdeo xuya ye. Mesela Cindirêsê em hînê ser Cindirêsê. Cindirêsê şari cên vala xanê li ser hestî yanî azm azm yanî ê nesa yanî nes salih seken yanî ne ê seken bi zorê dik yanî dikevin mala mala yanî şara tijî bûne. Dor gunda dor Cindirêsê tijî bûne. Piran jî makîne diçê Stenbolê xwe da yanî radibin rû dinin. Çara yanî nav erda tije bûye. Gelek yanî dext mezin li ser Efrînê heye. Birêz Mistefa dawîn pirsyar em dixwazin yanî bêhtir dizî û revandin li kîjan navçeyan têne encamdan? Dizê tewr mezin belkî xuya ye Emşat nahiya Şiyê navçeya Şiyê xuya yanî marûf e marûf e dizê û îxtîtafkirin yanî meselen berî vê du roja Mala min û birayê min Şehîd Ehmed roj bi ro bi nîro saet ji nihe nîva heyanî yekê di wê demê de mal hat dizîn di pîşa dinyayê giştikî ilmen ew şaria ew şeqama kemîre ye û dîwarê mala Ehmed Şehîd Ehmed Şêxo û dîwarê rêkxerawa yanî meqirrê tirka bi hev ve ye. Yani çawa tê dizîn? Yani Malbata malbata şehîd di mala xwe de bûn birêz Mistefa. Malbata şehîd Ew çi şixul ew mal bi malbata wê saet heşta heyanî yekê yek nîvê derê şixul. Ew derket şixul gava zêbirî vegerî mal sekir mala wê li min man hemî tişt hatî dizîn. Hatî şikandin. Ê nikan bibrana şikandine. Yanê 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 bi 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 hovenetê yanê em bibîn ew muhtac bin û dizîne me bi xeyo ne mişkile muhtac bi dizî bes ew bişkîne ew mişkile ye. Baş e ê ku dizîne birêz Mistefa ê ku dizîne yanî çekdarên Emşat bi xwe ne yan em bêjin derbederên nû hatine tiştek ji wan re pêwîst bûye? Belê kak mamoste belê mamoste saet 11 roj bi ro wekê gotî bi roj. Belê. Tel ket kanê nikan her diziyê bikê ji xêrî wan yanî ji xêrî çekdara nika diziyê bikê û ji min got kemîra wana navbera me û mala Şehîd Ehmed û mala birayê Ebû Emşê 5 mitir in. Ma çawa herin bidizê? Çawa 50 metre ji mala wan wê kî herin bidizê ji xêrî wan? Wa gilî ji em bêjin navenda Tirkî re wa pêşkêş kir. Malbata Şehîd Ehmed Şêxo ji wan re pêşkêş kirin ku mala wan hatiye dizîn. Malbata wan çû cem wan a ku xeyr tiştê min hatiye dizîn. Ew pêşeşek veger hatin mala wan. Wî kiristî wî kirin stê hevdu û li hevdu dan û şer şorên ne baş bi hev ra kirin û birin ku em ê bibin emniyeta heqê te bînin. Heya niha mafê wê nehat. Ha dizîn û çûyî. Gelek spas birêz Mustafa Şêxo, çalakvan ji Lubnanê tu li gel min bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Bi boneya heştemîn salvegera terorkirina şehîd Nesredîn Birhik, bavê Ele, hunermendê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê Omer Mihemed stranek derxistiye û gotin û awazên stranê ji yên wî ne. Omer di lêdwaneke taybet de got ku ew vê stranê diyarî giyanê pakrewanê gotina rastiyê şehîd Nesredîn Birhik û hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê dike. Ey bavê Ela Cangurê Kurda Ey bavê Ela Hey şêrê Kurda Ey bavê Ela Cangurê Kurda Cangurê Kurda. Di sipata sala 2012 an de xebatkar û serkirdeyê Kurd Şehîd Nesredîn Birhek ji aliyê dijminên doza Kurdî û rêbaza Barzanî Nemir ve hate armanckirin û bi tundî birîndar bû, ji ber birînên xwe yên giran piştî çend rojan şehîd bû. Sîlah te helê nake. Sîlah her nexweşiyê zêdetir dike, her dil êşayiyê zêdetir dike. Em jî vê dibêjin. Yanî tir herdem jî gom hol hevdû rûnê ewa rast e. Bi van bahweriyan pakrewanê gotina rastiyê tevlî şoreşa Sûriyê bû ta ku hate terorkirin. Pakrewan Nesredîn Birhik bavê Ela li gundê Kevrê Dena yê ser bi devera Aliyan ve li Rojavayê Kurdistanê sala 1960 ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe kir, piştre xwendina xwe ya qonaxa amadehî li bajarokê Çilaxa bi dawî anî da ku berê xwe bide parêzgeha Hesekê qonaxa navendî li dibistana pêşesaziyê bi dawî bîne. Piştre bawernameya Peymangeha Pêşesaziyê beşê elektrîkê li Dêra Zorê bi dest ve anî. Pakrewan Nesredîn Birhik ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû û ji ber baweriyên wî bi hêz û raman û piştevaniya ciwanan kar di rêxistinên xwendekaran de li Çilaxa, Hesekê û Dêra Zorê dikir. Însanekî mudehî bû di ber qediya xwe de, di ber miletê xwe de, di ber hevalê xwe de, di ber her tiştê. Hevalê wî li cem wî di ser her tiştê re. Gelkî dîfaa hizba xwe û nehcê xwe û baweriyê xwe dikir û qenaetê xwe dikir û tu carî jî şaş neçû. Çiqas metebatê hatin pêşa vê hizbê Nesredîn Birhik kertim. Xwedî mewqif bû tê de û cih digirt. Şehîd Nesredîn Birhik bavê Ela xortekî kurdperwer ji malbateke welatparêz bi hemî coşê xwe û hemî jiyanê xwe xebateke bê rawestandin berdewamiya xebatê ser hemî asta. Çi di astê rêxistinî de cihekî wî taybet nav rêxistinên partiyê hebû. Dilsozê gelek hevalê xwe bû. Yanî karîbû hevala hemiya wek hev li wa binere û li wa li hev ragire. Her wisa di nav civata kurdî de jî cihekî wî taybet peywendiyên baş navbêna wî û maqûlê deverê de hebû ku gelek sulh û arîşeyên ku civata kurdî û nakokiyê ku çêdibû daîmen tê de amade bû, hazir bû, çareser jî dikirin. Tim programekî wî ji bo çareserkirina arîşeyê deverê hebû. Di nav hevala rehsevik bû bi hemî karî radibû, xwe ji kar neda alîkî. Kar çi çi zehmetiya wê ba, çi dûr ba, çi nêzîk ba, li kû dirê ba, rihê wî ji xebatê re daîmen amade bû bi her şêwazê xebatê, bi şêwazekî çalakî, bi hişmendî, bi rihekî dilsoz, niştîmanperwer, li ser vê rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê Nemir. Pakrewan Nesredîn Birhik ji Kongrê Pêncan ta Kongrê Dehan beşdarî di kongrên PDK-S'ê de kiriye û ji aliyê hevalên rêbaza xwe, partiya xwe ve hatiye hilbijartin. Bi kar û xebata xwe û baweriyên hevalên wî jê re pile pile di nava refên partiya xwe de bi ser ket. Ta ku di Kongreyê Şehîd Kemal Ehmed Derwîş de sala 1998 de endamtiya Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi dest ve anî. Piştre ji bo endamtiya Polîtbüroa partiya xwe ve hat hilbijartin. Û ewana dixwazin bes Kurd bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêke nû ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî. Seddam Hisênê diktatorî faşî li Kurdan da kîmaya bi sedê hezaran kuştin di bela de da. Bazarê gunda wêran kir. Seddam Husên çû, Kurdistan çêbû, ala Kurdî hate dest Tirkiyeyê Kurdistan. Bavê Ela di destpêka şoreşa Sûriyê de tevlî refên şoreşê bû. Di pêşiya xwepêşandanê li dijî rejîma Esed li navçeyên Kurdistana Sûriyê de dimeşî û cihê xwe digirt. Daxwaza rûxandina rejîma Esed kir. Birhik ji kesên xwedan rol û pêgeh bû di partî de û di nava rêzên Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistana Sûriyê de. Rola wî diyar û berçav hebû û di xewn û xeyala wî de bi destveanîna mafên gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir hebû. Lewma tim û tim cihê armanca rejîma Esed bû. Di berdewamiya xebata xwe de gelek caran rastî gefên rejîmê dihat. Di sala 2004 an de piştî raperîna Rojavayê Kurdistanê rejîmê ew girt, piştre sala 2009 an jî careke din ji aliyê rejîma Esed ve hat girtin û zindankirin. Lê bîr û bawerî û îradeya wî di her careke ku dihate girtin de bihêztir dibû ji kiryarên rejîmê û Şehîd Rişd ma li ser xebat û bîr û baweriyên xwe. Şehîd Birhik di roja sêzdehê Sibata 2012 an de dema ku karekî partî radibû, li ser destê hin çekdarên nenas yên devnixumandî li ser ya gundê Gênco hat armanckirin, dijwarî birîndar bû. Ji nexweşxaneya Nûr ya bajarê Qamişlo re hat veguhestin. Piştre berev Helebê ve hat veguhestin û li nexweşxaneya Martînî neştirgiriyeke bilez jê re hat kirin. Lê ji ber giraniya birînên wî di roja 22 Sibata heman salê de şehîdê gotina rastiyê tevlî refên şehîdên riya azadiyê û Kurd û Kurdistanê bû. Jî weke keçe şehîd daxwaza min ew e ku va kesê terorîst ku bi vî şêweyî were bavê min kirin. Daxwaza me ew e ku ev kes werine girtin, werine mehkemekirin. Termê pak yê Pakrewan Bavê Ela li zêdê wî gundê Kevrê dana bi beşdariyeke cemaweriya berfireh ji xelkên deverê û hemû pêkhateyan, endam û kadir û serkirde û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi xak hat sipartin. Êdî her sal perwerên kurdayetiyê û doza kurdî Seredana gora Pakrewan Bavê Ela simbila azadiyê û xebat û gotina rastiyê dikin û bi gulan gorna wî dixemilînin. Şehîdê xwe, şehîdê Kurd û Kurdistanê cardî bi bîr û sax dikin. Wekû zarê tevaya Kurdên resen xwedî bawerî li Kurdistana Sûriyê bibêje em qet teşbîr nakin Pakrewanê leheng. Belê temaşevan hêja bi vê awayê em gihiştin dawiya bultena xwe dubara ser nûçe. Piştî civîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi Mewlûd Çewîş Oxlu re îro şandek ji ENKS'ê bi Îtîlafê re dicive. Grûpên çekdar hin belavok li ser kampên derbederên Efrînê belav kirin û tê de hişyarî dane wan. Tirkiyê gundewarê Til Temir û Girê Spî topbaran kir û karwaneke leşkerî nû derbasî Sûriyê kir û sê xalên xwe ava kirin. Her şad û bextewar bin.